Roja duyem ya Cejna Ramazanê de wekû rastaneyekê îsal jî li paytextê Tirkiye Enqereyê partî û aliyên siyasî seredana hevdûkirin. Di çarçoveya seredanên cejnê de CHP pêşwaziya 15 partiyên siyasî, CHPyê pêşwaziya 8 partiyan, DEM Partiyê û MHP jî pêşwaziya 4 partiyan kir. Partiler arası ve kurumlar arası bayramlaşma var. Onun için bugün îro di navbera partiyên siyasî de pîrozbahiyên cejnê hene. Loma em jî weke şandeke hatine serdana CHP bikin. Em li ser navê navenda giştî ya CHPyê serdanê encam didin. Piştî CHP em ê serdana îyî partî û Rûdaw parêjî bikin û bernameya îro serdana partiyan e. Bi bûneya Cejna Ramazanê şandeke DEM Partiyê jî seredana CHP kir. Di dema seredana xwe de serokê şanda DEM Partiyê amaje bi encamên hilbijartên herêmî kir û got gelê me cejnek li me kire du cejin. Cejna hem bu gelime kut gelin Türkiye'nin pîroz dikin. Benim hilbijartineke Sûriyeke adarı me derbas kir. Birasî eve cejnameye duyemine. Îro hem diçin serdana partiyên li navên dewan em serdana wan dikin. Elbet daxwazem ew veku yani ev cenj bila bibe sedemek aştiyek û ji pirsa kur ku birêyên demokratîk were çareserkirin em bu armanc daxwazem e ji ev e. Em ji ber vê yekê hem bu serdana partiyan dikin. Partiya Komariya gel CHP jî ji bilî CHPyê, MHP û DEM Partiyê pêşwaziya beşek partiyên opozisyonê yên veke Deva, Başaroj, Vatan Partî û Zafer Partisiye jî kir. Biz bu bayrama birinci parti olarak giriyoruz. Yerel seçimlerden. Em wekî partiya yekem pêşwaziya cejnê dikin. Hûn dizanin 65 sadiye erdnêgariya Tirkiyeyê piştgiriya me kir. Eger em behsa herêmên weberhênanê bikin, 85 sadiya herêmên ku weberhênan lê tên kirin piştgiriya me kiriye. Lê em vê serkeftinê ne weke serkeftina xwe, wekî serkeftina gelê xwe dibînin. Rewşa heyî berê me û berpirsiyartiya me girantir kiriye. Ji bo pîrozbahiya Cejna Ramazanê Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan jî ji bilî ev serokên DEM Partiyê û serokê Partiya Jinû a Refahê telefona serokên hemû partiyên siyasî kir û cejna van pîroz kir. Şewket Erkî, Rûdaw, Ankara.